Gel mamosta Helmet Kêstey hem berpirsê ragihandina Zanîngeha Amerîkî ya Kurdistanê li Duhokê hem jî rêkxerên MEPSê em dê behs mamosta Helmet gelek gelek spas bûwe. Em ê behsê aştiyê dikîn navçeyeka ku çendîn sala aştî li dest daye û sal bo salê xirabtir lê tê sereray hewlên zêdeyên lêvdewletî ji wî berqerar bînê di nava Iraqê de. MEPS çawa babetê xwe hilbijêrit û hêşta dest pê nekirî bername û plana we ya temama 100% wekî plan bû hatiye danan birêvebiçit yan jî pirsgirêk hatîne di rêkê de. Weye her wekî we jî amaje pê dayî dirûşmê ev sale hevdijiya aştiye Rojhilata Navîn. Ev e belkî ya serinc rakêş e çunku hemî alî bi xwe dikene armanc ku em aştiyê dixwazîn. Lê belkî sera aştiyê şer bê nekirin. Li sera aştiyê belkî nakokiyên mezin navbeyna dewletan dirust bin. Ji ev hevdijiye me divêt di çarçoveyê MEPSê de yê ev sala hîrtir bas lê bête kirin. Ew tewerên giring jî bû vê aştiyê bêguman ne tenê rîbirîbûne û rîniştine û aştbûne û rêkeftin e. Babetên êmnahiyê ne, babetên aborî ne gelek giring in û bêguman babetên siyasî ne nav hemî aliyan de. Em hez dikeyn ji ber ku bêguman her me meha 11ya par dema MEPSa çûy dimahî hatî û hemî ew raport û ew nivîsar radestî cihên peywendîdar hatine kirin, hej wêrê me dest tavête amadekariyên MEPSa ev sale. Bû nimûne rojên MEPSa ev sale meha 5 û 6 hatibûne destnîşan kirin. Anku her wî wextî me li gel wan kesatiyên ku me diviya li gel kar bikeyn ên ku me ji hejî dîtin bispûrin ku di vî biyavî de van biyavên cuda de me peywendî li gel hebû û ev tewere hatîne beskirin. Bes bêguman dema mirov behsê wextekê hinde dirêj ket guherîn çêdibin, guherînên siyasî çêdibin, guherînên herwesa yên mîna rapirsiya serjimêriya ya li Iraqê kartêkirin bû nimûne dîroka bêjin rêkeftê MEPSê de kir. Yani hindek hate paşxistin. Bêguman em neçar bûn ku jêk firkeyn. Roja yekê 19 mehê bû, piştîngê 22 23. Me ew her du rojên qedexa hatin û çûnê hêlana nav da. Gelek baş. Rêkxistina MEPSê nava Duhokê de renge wek nav yapsaneyî bit lê me vêt me nevêt beşeke ji Iraqê. Kurdistan beşeke ji Iraqê. Iraq rewşeke aloz da derbas ji ber grûpên çekdarî. Hereşeyên wan li ser İsraîl û Amerîkayê, İsraîl taybetî jî dibêjit eger em bersivê dibîn dê tund bit. Bawerî çêkirina bo mêvana çawa ye? Mesela wekî hîn dibêjine hîn dê li Duhokê mêvan bin û em dê behsê aştî û aramiyê bikîn. Beşeke zêde ji wan tirsa wê yekê hebîye yan jî beşek hebîne bi taybetî jî refiz kirîne beşdar bin. Bêguman ew her û hera hey di her karekê de em vêrê dikeyn wekî we amaje pê day navê Iraqê bi me ve ye. Herêma Kurdistanê lê şiyaye baweriyekê çêket bi niyeta xwe. Dema niyeta te ya aşkira bît tu niyeta te ya diyar bît ku te divêt kêşeyan çareser bikey ne tenê bûçûna xwe an jî helwîstê xwe diyar key mirov çêt layenê beramber razî biket. Yadî jî xaleka geleka giring ku rolekê karîger hebûye di daxwazkirina mêvanên me yên ev sale jî de wekî her sal ew bû ku hevkarên wan, hevtayên wan salên berî niha hatîne vêrê, hatîne MEPSê, hatîne Duhokê, hatîne zanîngeha me ya Amerîkî ya Kurdistanê jî û hosa şiyayne wana jî razî kin û bû dene diyarkirin vêrê ne tenê cihekê ê min e, belku li vêrê ciheke yê ku li ser giringtirîn xalên bêjin pêdivî ji bo dîtina çareseriyên aştiyê bibînin. Bername û plan destpêkê jî min got ewa bû hatiye danan wekî xwe bi rê ve çit yan jî hebîne nehatîn. Bo nimûne ez bêjim bername û planî de hebiye Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sûdanî hazir bit lê hazir nabit. Bû çi? Rast e. Bêguman ez vê çendê bû hindê dizivirînim ku rewşa nûkeya Iraqê belkî wasa nexwastiye belkî Cenabê Serok Wezîrê Iraqê hindek karên karên dî hebûne. Lê ev wê çendê diyar naket ku valahiyek çêdibît di MEPSê de an jî di korbendekê wisa. Çünkü ya giring bû me ew e ku nîneratiya hemî aliyan ya amade bît dema ku gengeşe û danûstandin têne kirin. Ra û boçûn û bêjîn berjewendiyên hemî aliyan bêne wergirtin. Vê çendê jî rast e cenabê Sudanî amade nebûye lê nînerên wî li vêrê ne û dê bêjin nîneratiya hikûmeta Iraqê jî di vêrê de hête kirin û berçav wergirtin. Temam. Beşek MEPS û beşê mazintir Zanîngeha Emerîkî Kurdistan ya li Duhokê heta çi rade bi taybetî jî karîgeriya xwe hebûye ji bo pêşxistina zanist û zanînê ji bo qutabiyan û peywendiyên wê yên gel zanîngeha bi taybetî jî du rojên derbasbûyî workshop hebîne gel hevbeşên wê yên zanîngehên gelek taybet li ser asta cîhanê. Rast e. Bêguman Ez xwe wek karmendekê zanîngehê ez vê vedigerînim bo ew ê wî astê û wê kwalîtiya perwerdeyê ya xwendinê ya li zanîngehê heye. Ji ber ku em şiyayne bo zanîn ev sale em wek yekem û take zanîngeh li seranserî Iraqê em şiyayne bo bîne berbijar bo bawerpêkirina Emerîkî. Ya xwendina bilind li def nêçê, accreditation, me em ê gihiştine qunaxa berbijariyê. Heta nûke çi zanîngehê dî nebûne. Ev e ev çend e dergehekî bû me vediket ku em li gel wan zanîngehên Emerîkî yên dî yên ku li jêr heman bêjîn desteya çavdêriya xwendina bilind kar bikeyn. Me vê rêkê bûn û me hejmareka bexşînan bo qutabiyên xwe berhev kirine. Me hejmareka derfetan bo mamostayan lê lê guhartin ew biçin seredana wan bikin yê dî min seredana wan bikin berhev kirine. Ev çend e asankariyê jî hebû dema me workshopên roja yekê ku ji layê min ve xaleka herî giring a MEPSê ye. Me 5 workshop encam dan. Li gorey li gorey rênmayên Chatham an ku kombûnên girtî bûn, hemî bispor û akademiyên cîhanî bûn. Li gel hevpişkên me, Zanîngeha Cambridge, Zanîngeha Harvard ya Amerîkî, herwesa Encûmenê Atlantic, Encûmenê Rûbirûbûna Qeyranan, CRC, û herwesa Wilton Park. Evana hemiya ew akademî ji ber ku em saziyeke xwendina bilindîn, sanehî çiyan gel me bine hevpişk bû armanceka bêjin ya siyasî wekî ya MEPSê jî. Temam. Vêca hema her duka dîsa ev armancên siyasiyên pişt MEPSê re û MEPS gel zanîngehê bi xwe û hevbeşiya we gel zanîngehên din ew babetê têne behs kirin çikî renge nûke ev eve jî pisyar bide findeka. Tenê ku vekirina şarezayan e, siyasetmedaran e, akademîsyan e, babet têne behs kirin, têne germogurtirin û temam. Yan jî bi rastî jî karîgeriya derencamên van gotûbêjan û wan vekolînên têne kirin ser erdê waqe çêdibin. Em mêpsê derbasbûyî em nimûne wergirin. Ez bo te bi aşkirayî bêjim, bêguman hatina navên mezin, piledaran, berpirsên mezin karîgerî li hemî biyavan diket. Hem bo Herêma Kurdistanê, hem bo Iraqê û heta ku wek bajêrekî wekî Duhokê jî karîgeriyê diket. Bes ya giring ew e ya ku her sal em em dikeyn ew e ku boçî ew kombûn girtî ne jî ji ber ku raport têne nivîsîn, ber ku propozal têne nivîsîn li ser babetên cuda lewma kombûnên me jî li ser tewerên cuda ne. Ez çêm nimûneka berçav bînim ku her wekî karnameya hikûmeta Herêma Kurdistanê jî bûye lê babetê firotina berhemên navxweyî bo hemî cîhanê. Ev e di karnameya hikûmetê de bû. Lê ez bînim wekî we hemî agedar bûn dîdevan bûn par li ser vê steyca MEPSê dema Serokwezîrê berê Brîtanya Boris Johnson amade bûy û li wêrê cenabê Serokê Hikûmetê ew diyariyên berhemên navxweyî pêşkêşî wî kirîn, hingivîn û hinar û ev babete hemî, ev hemî bine rêxweşker bo vê çendê û bi dilxweşî ve ew proseya hinartina babetên navxweyî geşe kiriye û zêdetir bûye. Ev e nimûneke biçîk. Yaş wê master pêgihandina serkirde heye. Meselen heta çi rade qutabiyê li Zanîngeha Emerîkî Kurdistan li Duhokê derbas dike di xwendina xwe yan jî heta weke rêkxerên mêpsê jî beşdar in. Heta çi radeyên hewl din paşeroj de emana bibînîn serkirde. Wezîr in, serokwezîr in, serokên hikûmeta planên wisa çawa di rêkê de ne ku baweriyeka wisa bo genca bête dirustkirin. Ez bînim jî bi rastî jî cihê destxweşiyê hemî genc in evên kar dikin. Ve rast e. Ji lê akademî ve me programên taybet bo hindê hene yê di xwendina serkirdebûnê. Lê di meydanê de ya berçav e wekî her we jî gotî. Ne tenê ev hemî genc in, piraniya wan qutabî ne. Piraniya rêkxerên me yên eventê, yên bûyerê nebêjîn plandarêj lê rêveberên wê hemî qutabiyên me ne. Dê bi şanazî ve evrûke wek pêşkêşkara mêfsê wekî her sal qutabiyeka me ye. Her wisa derçûyên me yên xolên borî yên derçûnê ev evrûke li vêrê ne gelek kar dikin. Me em me behsê hindê kir ku Pitirî 100 serkirde li vêrê amade ne ji nêzîkî 30-40 welatan û li beramber hindê jî nêzîkî 100 qutabiyên Zanîngeha Amerîkî ya Kurdistanê ku di xizmeta wan de ne kar û barên wan birêve bin. Hem babetên lojîstî bin, babetên nav tomarkirinê bin, babetên li gel ragihandinê û ser stêcê û teknolojiyayê û yên bernameyê bi xwe jî. Ev e cihê şanaziyê bo me wek zanîngeh. Di mehek update a plan û bername çi gorankarî tê de hene beriya jivanê fermiyê dest pê kirina mêpsê? Belê. Guherîna herî serekî û hera cihê dilxweşiyê û şanaziyê bû me ew e ku dê her vê spêdê cenabê Serok Mesûd Barzanî gotarek li mêpsê pêşkêş ket. Ew jî bû me girîngtirîn update e. Wekî dî jî hindî em şiyayn hemî tewer bi çendîn gotar û panelan dê berdewam bin bi xîlalê her du rojan de me em şiyayne gelek pê xweşhalîn ku em şiyayne hevsengiyeka geleka baş di her du rojan de dirust bikeyn ku ku rayedar û berpirsên rêzayekê li her du rojan de amade bibin. Ez bawer dikim gel axifina ku em nûke dest pê dikîn Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî jî gehişte cihê mebest ku mêps tê de tête encamdan panêl û gotarên ku tê de têne pêşkêşkirin serokwezîran jî hem axiftin heye hem jî panêl heye babetê girêdayî ku serokwezîran behs ket nava plan û bernameyê de çawa ye? Belê me dîdara taybet ya li gel cenabê serokwezîrî hey. Lewma jî di wê dîdara taybet ku ji aliyê rojnamevaneka an ku akademiyeka nêvdewletî tête pêşkêşkirin hemî babetên giring hemî tewera bi xwe vedigirît ew dîdar ji bilî her wekî we gotî gotara destpêkê jî ya wî ye. Serokwezîran Mesrûr Barzanî jî heta çi rade alîkar e gel we weke zanînge û heta weke mêps bi xwe jî alîkariya genca tête kirin, dergehên mezin bi wan re bêne vekirin ku bi karên wisa yên mezin re bin. Bêguman cenabê Serokwezîrî wek Serokê Desteya Emîndarên Zanîngeha Emrîkiya Kurdistanê di hemî projeyên me de pişikdar e û agehdar e. Rêxweşker e bo her derfeteka hosa ya dî jî vîca dibînte ser milêt me ku em biha û qîmetê wê derfetê bizanîn û derheq derkevîn û tiştên hosa giring, eventên hosa giring çi evrûke MEPS bît, berî çendê TEDx bît, sibahî eventeka dî bît em rêk bêxîn bi rêya wan derfetên ew ê bêjin cenabê Serokwezîrî û hikûmeta me ne bi tenê bo me bo hemiyan dabîn dike. Temam. Te behsa TEDxê kir berê, nûke MEPS û projeyên wisa yên mezin hetmen divê di projeyê dî jî ji dayikbûn di rêkê de be. Ca ji bo zanîngehê û piştî MEPSê çi planê dî we di rêkê de hene? Ya bo me giring ew e ne tenê eventekê bikeyn lê me lê bi ewê eventê paşxaneyeke akademî hebît. Ji ber ku em saziyeke xwendina bilindîn. Lewma jî şîna em rabîn hema her eventa li dîf êk rêz keyn em hez dikeyn ew kolîja me ewa peywendîdar wî şûlî rabît. Bo nimûne me programê serkirdeyên jin heye ku dê her di mahiya vê salê derçûyên êkê tê de derbas bin. Ew jî bû me cihê şanaziyê ye ku em bişêyn ne tenê qutabiyên xwe bikêne serkirde lê her wisa handana jina Kurd û jina Kurdistanî bikeyn bo wergirtina post û rolên bilind. Êdî digel axiftina me dîsa sêmaje pê bikim Serokwezîran Mesrûr Barzanî gehiştiye cihê mebest û bi taybetî jî encamdana mêpsa sala 2024ê hevdijiya aştiyê li ser asta Rojhilata Naverast ku girîngtirîn babet e. Yanî bi rastî mamosta Helmet tu jî wek rêkxer ez bar kim telefon jî bo te tên ez bar kim ji bo hindê bi kar zêdetir bê te rêkxistin çikî barekî giran serê milê te jî ye. Dîmenê rasta xwe têne veguhastin li Dihokê. Madem em behsê Dihokê dikîn MEPS çi dergehê baştir ji bo Dihokê vedikir çemî aliyekî ve çunkî 75 sedê ez bar dikim ya du rojên derbasbûyî weke akademîsyer, vekoler û gel evên evroke û sibehî jî beşdar in. Bo carayekê ne têne Duhokê. Hem ji rûyê aborî, hem rûyê geştyarî, hem siyaseta Rojhilata Naverast di nava Duhokê de çi dergehek tê te vekirin, çi karîgeriyek hebûye? Rast e. Me hewl da ku ji bilî ku wergirtina dîtin û bêjîn boçûnên nî li her bo vê mebesta we jî amaje pê day, em hest dikin her sal piraniya mêvanên me, piraniya pişikdarên me taybet workshopan de kesên nî bin. Li gel hev pişkên me lê kesên nî bin. Da ku hindî wêneyê rasteqîneyê Duhokê û Herêma Kurdistanê bête belavkirin, em bînîn dê karîgertir bît. Bêguman ew rojên mêvanên me li vêrê em hewl dideyn ne tenê pişikdarî panel û workshopên xwe bibin lê em Hez dikin wana derêxîn cihên şînwarî yên dîrokî yên Duhokê û wana her wexta aşna bikin bi kultûr û xelkê Kurdistanê. Ev e baştirîn wêne û dîplomatkar e em bînîn. Ji ber ku ew wêneyê rasteqîneyê vêrê gehînne cîhana Rojava. Ez babetekî dî bi taybetî jî girêdayî zanîngehê behs bikim. Çimkî ev e bi xwe jî projeyekê giringê zanîngehê ye MEPS. Belê. Beşên nî di rêkê de hene bêne vekirin zanîngehê, zanîngeheke wisa baş ez bawerim qutabiyên zêde hene çavê wan li wê yekê vêrê bixînin. Çi ne ew beşên salên dahatî de plan bo hatiye danan bêne vekirin zêdetir qutabî taybetî jî nava vê zanîngehê de salên xwe yên wergirtina zanîn û zanyariyê tê de derbas bikin. Me pê baş e ku her pêngaveka nî ye em pavên pêngaveka Xuristî bît da ku ya dûmdirêj û berhemdar bît. Şanazî ve ev e 10 sal ev e digivê em ê ahenga 10 saliya damezrandina Zanîngeha Amerîka Kurdistanê gerîn ku di demekî de bû ku qeyranên aborî, şerê DAIŞ'ê ev e hemî tê de borî û em şiyayne geheştîne vî astî cihê şanaziyê bû me. Me melbere û plan hatiye darêjtin û dîzayn hatîne qebîlkirin û mulet jî hatine wergirtin. Melbere pişkê tibî yê medîkal vekeyn, kolîja pizîşkî vekeyn. Lê bo vê çendê jî bêguman me divêt em nexweşxaneyekê vekeyn da ku taqîge li wan taqîgehên me bi xwe qutabiyên me fêrî karî bibin da ku em şêyn baştirîn astê zanistê dabîn bikeyn. Her wexta Programên masterê jî dê li def me vebin û projeyên dî wekî beşê navxweyî yê Kur'an jî dê li me zêde bît û hêdî hêdî. Pêviya serkeftinê bû weke zanîngeh û pêviyayekê ew armancên ku mefsê heyîn li ser erdê waqi taybetî jî em bibînîm taybetî jî bo bidestxistina aştiyê ava ku dij dij yekî dijberî heye li ser taybetî jî ser asta Rojhilata Naverast karîgeriya xwe rastewxwe hebit. Gelek spas mamosta Helmet Kêsteyî. Rêkxerên MFC û herwesa berpirsê ragihandina Zanîngeha Amerîkî Kurdistan li Duhokê gelek spas bû. Zor spas Em gelek gelek xweşhal în. Û gelek xweşhal în we dergeheke mezin vekirî em ji nizîk ve serkirdeyên navçeyê û cîhanê em dibînin. Nexşel karekî baştir. Gelek spas bû. Hesabin.